Ev der hola şanoyê. Dema hezkiriyên şano ji derî derbas dibin û di nava van dîwarên bilind de kursiyan dibînin. Û bi coşeke bê hempa li cihê xwe rûdinê û li bende şanoyê ne ku dest pê bike. Çavê wan li dikê, perdê, sîba ronahiyê û kewalîsan dikeve û bi kêfxweşî li şanoya xwe temaşe dike û pê re xeyal û jiyan jî. Lê gelo dizanin bê çi ked û kar ji bo vê şanoyê hatiye hazirkirin? Ji bo wilo gerek em hin şertên avakirina şanoyê nas bikin. Weke nivîsa tekstên şano, amadekirin, derhênerî, lîstikvanî û hin şertên din. Îro jî şertekî bingehîn li stûdya Diodrama û Bendemeyê dikam herin diyaloga xwe pê re berdewam bikin. Kirin. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelikeke nû ji bernama Diodrama Dem Baş. Mêvanê xelika me îro di sala 1993 dest bi şano kir û di sala 1981 a li bajarê Amûdê hatiye dinê. Destpêkê weke lîstikvan derbasî hinek şanoyan bû. Bi alîkariya mamosteyekî berê xwe da Amûdê wana perwerde kir bi navê Cemal Cuma û hinek şano jî li wê derê ji xwe şanoya yekem ku dest pê kir jî bi navê Bîra Herifî yan jî dihat naskirin bi erebî El Bi'r El Mehcûra. Şanoyên dî jî têne ser ziman, Erebet El Eyyam, El Bexîl, Cuha Ba'a Hîmarehu, Ebû Mehmûd we Hawiyat Bîla Weten we Deqîqe Min Fedlike we Muxamera Fî El Bihar. Ji xwe ana me zêde zêde me wana şirove bikin bê li kwê derê pêşkêş dikir û kîjan mamosteyê re jî alîkar beşdar bû weke lîstikvan hem jî weke alîkarê derhêner jî. Di hinek filmên kurtefilm de jî weke nivîskar, weke derhêner jî beşdar bû, em bînin ser ziman, film El Turab, El Ehmeq, Dif El Weten. Beşdarbûna wî jî di hinek rêzefilmên tê naskirin bi navê Muselselatên Bedewî weke Se'dûn El Acî, Ewad, Nîsa Min El Badiye, Xezale. Gelek berhemî na hene, ji xwe heta di komîteyên şopandinê dijî yan komîteyên nirxandinê dijî di Festîvala Şehîd Yekta jî di perwer di di dewreya xwe yî şeşemîn dijî endamê komîteya şopandinê bû. Mêvanê xeleka me îro hevalekî gelekî ezîz e, gelekî nêzîkî me yî. Lê vê dema hanê piçekî dûrî şanoyê ketî ana me nas bikin vê sedem jê çi ye. Mêvanê xeleka me îro Xazî Se'dûn. Ser çawa mamoste. Nav xêrê de be, tişta razî be. Yanî tu li Amûdê yî, te digot ev du sal nehatim Qamişlo. Amûdê bi du sal nehatî Qamişlo. Tu dûr ketî. Çi zû min siyarê li ji te li got ev du sal nehatime te xist program dibê. Bi Xwedê karê me karê me riya me bi Qamişlo nakeve. Yanî meselen şanok hebe, festîvalek hebe carê em tên ema wekî di Karê me yê jiyanê yanî hemû dema me biriye. Em nika em vala nabin derkevin derkê bi xwedê. Munasebe çêdibin, tişt çêdibin yanî em vala nabin herin. Hema nanê zarokê xwe tê difikire û tê malê difikire jiyanê. Rast barê barê te giran rast barê te giran. Bavê Salih ka berê em dest pê bikin ka ez û te em ê li pişt vê perdahanê binerin. Dîmeneke xeyal zil wê bê pêşkêşkirin ka em ê lê temaşe bikin û paş re em ê vegerin. Lê ev pirsa hanê ji bo kesê me dişopîne, şopdar û hezkiriyên şano. Çi kesê ê got pişt perdê we ew nas kir weke şexsiyeke şanogerî, em hêvî dikin hûn di komêntên ser rûpela Facebookê de binivîsîn. Ka kerem bikin bişopînin. Silav hevalên min yên şanoger. Ez di 27 Avdara sala 1941 de ji dayik bûme. Di gundekî beravî de nêzî bajarê Tartusa Sûriyeyê. Ji zaroktiya xwe ve min guh dida xwendina pirtûkên wêjeyî yên wêjevan, romannivîs û helbestvanên navdar yên mîna Taha Hisên, Necîb Mehfûz, Îhsan Ebdulqedûs, Cubran Xelîl Cibran û ji bilî wan ji nivîskarên navdar. Ez li gelek welatan geriyame, mîna Misrê û ragihandin li zanîngeha wê xwendiye. Ber bi Fransayê ve çûme û li wir min şanoya Ewropî xwendiye, dûvre vegeriyame Şamê û serpereştiya Festîvala Şamê ya Şanoyê kiriye. Ji nivîsên min Fîlî ey şahê demê, Kelaşê li ser peyareyê, Şevhêrkek bi Ebû Xelîl El Qubanî re, Şah ew şah e. Di pazdeh meha pêncan ya sala 1997 de di encama nexweşiyeke giran de min koça dawî kiriye û ez nas kirim ez kî me. Kumî wîna vê dawiyê nexweş ke. Sadallah û nûs. Ev pirs ji wan re ye. Yala em ê xwe bi îtîbar bikin ke hino te guhdar nekirin. Ke hino min negot. Ke hino te negot. Ne ji min re ye. Xemnak ji ber e ji te re bijî. Serê me me te kesek te kesek ji me re derxist gerek yanî gerek Em madam te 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 nîşanê me da gerek em hebkî behsa wî bikin em em hinek ji berhemî bêjin ê şanok ên nivîsandine. Xastin yanî em şanok şanoyê melîstî ye Muxamerat Re'sli Memlûk Cabir yanî pir şanok delal bû xweş bû. Wê çaxê kê derhênertiya wê kir dema te lîst wek lîstikvan? Wê çaxê Smaîl Xelef. Smaîl Xelef Hesekî. Hesekî. Perwerda sala 2002 bû. Perwerda derhêneriyê bû. Gelek mamoste Mer Hazim û li Hesekê. Li Hesekê bû. Medresa Ebî Zir bi aqlê min. Ebî Zir Xefarî. Tê bîra min zanim. Piştî texrîca dewrê û ev perwerde xelas bû. Me meşrû texerruc. Dawîkirina wê. Dawîkirina wê di 24 saeta de ji sibeha heta nî rojê sibeha me erdek ji şanoya Muxamerat Re'sl Memlûk Cabir me pêşkêşî endama ê hazir kiribûn ê mêvan hatibûn. Yanî ev xweş pir şanoya xweş e yanî û emelî gelek in mesela El-Ixtisab, Metem Antigona, El-Melik Huwe El-Melik, yanî El-Cerad gelek emelî xweş in ji xwe ew jî sala gor tê bîra min sala 1941 hatibû dinyê û di not û hefta de jî bi aqlê min çû rehmetê jiyana xwe ji dest da nexweş bû. Rast, rast erê penceşêrê û seretan bû rast. Ev şanoya Muxamerat Re'sl Memlûk Cabir pir ebadê wê hebûn, pir dûraniya wê hebû, kûrbûna wê hebû. Ji ber dengê dengê milet bû. Dengê miletî û ew destledarê ku ku wê çaxê xiyanetî diket nav wan de ji ber meqûla wî tê de La barakallahu fi ra'sil xain yanî serê ku ê xaîn Xwedê bereketê nexê. Tamam yanî wezîrek bû ew wezîra ya dixwest xaîntiyê bi bi xelîfa xwe re bike wê tişkî mesajekê bişîne melikê ê Ecem di terîqakê re Ino wer vî bajarî alê koçber bikin û destê xwe deyn ser û xayintî yanî çi terîqê dibîne memlûkek hebû ebdek li cem wî bû navî Cabir bû. Gor sînaryo helaq bû yanî berber bû. Dire fikrakê didêyê fikrak ku wê çaxê nediştin Kesî ji wî bajarî derkeve, ne mesajek, ne mektûbek, ne însanek, ne illa ê ku nêzîkî wezîr bûn û haşiya wan bû. Çi fikrek dayê? Got ez ê fikrakê bi te dim tê mesaja xwe bigihîne El Melik El Elqemî. Tê çawa? Got ka bêj çawa? Got porê min biqusîn. Porî qusand. Got de xencerê bîn û tu çi bixwazî mesajê ser bi serê min deyn. Bi xencera xwe bikol. Û min bavê hepsê heya porê min şîn bibû çê bibe û min bişîn. Wela tiştê ku xwest kir û çû cem Wezîrê Elqemî. Wezîrê Elqemî piştî mesajê xwend, porî qusan mesaj xwend, çi dawî nivîsandibû? Gerek hûn serê ev xwedê mesajê jê kin. Yanî ew meqbûle. Lê qulipî. Ev ev biborîn yanî te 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 wî pêş me kir yanî me me eno em wek em bêjin em em me hazir nekirî em ser wî biştexilin. Bes hilo tiştek hindir hilo derket ku em em behsa wî bikin. Mistefa Taha Misrî gor navî hebkî ême tarîx û nav ji bîra min dirin. Li Misrê 2017 ev emel pêşkêş kir. Li Misrê ev emelî pêşkêş kir û ji xwe Sadallah Winûs rehma Xwedê lê bî ji gundek navê Hesîn, Hesîn bû. Hesîn el Behr el Tertûs bû. Gundê dora Tertûs bû. Belkî nêzîkî Nêzîkî Tertûs in. Na na elaq ez dibêjim Hesîn el Behr elaqê ji Qelat el Hesn. Qelat Hesn belkî nêzîkî Himis Mumkin e rast. Ew rîf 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 Tertûs bû. Girêdayî Gundê dora Tertûs. Rast. Tertûs bûn erê wala. Rehma Xwedê lê. Ew gotinik wîna jî gelkî marûf e dibêje baqûn alel emel nizanim alel emel baqûn nizanim. Tişkî lo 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 meqûla gelkî meşhûr lo yanî bê mana em bi ser hêviyê jiyana xwe. Yanî til til nesî biner giş hêvîn û giş dijî destledaran û gişî bi dengê milet û ê xezan û feqîran û dengê dengê miletê bû. Yanî wexta nexweş ket alem giş pê bandor bûn bandor bûn aciz bûn. Xezî ana em vegerin destpêka te. Wek tê lawê Amûdê yî. Wek me da diyarkirin jî şanoya te yî yekem bi mamoste Cemal Cuma re rehma Xwedê lê be. Ez dibêjim 2002 hat jî. 2002 miamelek dîsa pêr çêkir. A 2010 ji wê çaxê wefat bû. Ji ber wê çaxê şanoyek me pêşkêş kir bi navê Siqût bû bi Ehmed Şwêş re. Me diyarî diyarî rihê wî na kir, diyarî wî kir heta 2010 de bû ez texmîn dikim. Ya sîdî. Ama destpêka hîn ehdas nebe li çi bû. Emûmen ev kesê hanê berê xwe da Amûdê. Û li wê derê jî hinek xort in wê çaxê not û sisiya dijî yanî not û siya dijî emrê te wê çaxê 12 sal bû. Sefa şişa bû. Şişa bû. Di sefa şişa bû. Erê rast. Û ez bawer dikim jî ku Cemal Cuma jî bandorayê pir li te hebû. Ka ji me re behsa Cemal Cuma bik dema ku berê xwe da Amûdê û tevgera şano di not û sisiya de dema ku dest bi Amûdê. Yanî berî wêna tiştek hebû. Tevgera ciwanên xortên ciwan hebûn di Amûdê diyan û karin bêjin wek bêjin neşata wêna dest pê kir ji bi not û sisiya de. Biner mamoste ji bo em em heqê Kesê ku şano li Amûdê şixulîn ana wê li me temaşe bikin jî. Yanî ev tarîxek. Yanî gelek xort hebûn şano şixulîn li Amûdê bes zû dişkevne yanî di hefteyê de û piş hefteyê ro yanî û demek sekinî. Û ca ê Newroza ji xwe berdewam bûn. Ema ke şano şano piştî hefteyê re sekinîn dengê şano nema hat. Yanî di notî de heya not û sisiya de Me nizanîbû şano çi ye. Dema ku ku mamostak hatiye wê şano pêşkêş kin, me digo yanî em ê qala pisîka bikin, em ê qala niza çi bikin. Min digo wela zanim qala pisîkê bikim, qala niza mirîşkê bikim. A, fikra me em teqlîd e. Me nizanîbû. Wela em belkî sed, belkî sed kesî da hevdu ji dibistana. Em çûn. Em çûn cî ke kebûl û jêr digotin şebîbê hûn û. Odak bû, hewşek bû, me xistin wir de. Her yek got tişkî ji min re bêjin. Ê qala niza çi kir, ê xwe kir nizam çi giha çi rol da me. Ji xwe ji ew sed û tiştek em du kes tenê Hatin qebûlkirin. Hatin qebûlkirin. Bijî wala. Tu kî Ez û Brahîm Mihemed, ana Brahîm Mihemed ji Amûdê yî. Li kur mayî? Û piştre me endam hatin yanî tevlî bûn em ê behsa wan bikin yek ji wan mamoste Nebîl Sifûk ana li Arta FM kar dikir. Û Şêrîn Dawûd bû wê çaxê. Gor nav tên bîra min Semîra Mihemed bû, Riwat Xelef bû, Îşa Mihemed bû, Semîr Sifûk bû. Dora bi El-Elab stendibû û min jî dora wekîl stendibû xortek di jî. Tu behsa Bi'r Mehcûra dikî. Behsa Bi'r Mehcûra dikim. Wexta îca me tevlî şano bin. Bir Mehcûra ewwel yek. Em du kes tenê ji wir qebûl bûn. Rola da min got tê rola zarokekî biçûk di pêçekê de ye. Di hundir de ye, diya wî û bavî ne li malê ne, agir bi xênî dikeve. Tê çawa bilîze? Wala nizanim ilhamek wilo ji ba Xwedê Teala wilo çawa me xwe qurmisand, me xwe çilmisand, me çawa kir em nizanim. Em qebûl bûn ez û Îbrahîm. Wê çaxê ku îcar me endama bidin hev çûn mekteba. Ev ê me qala wan kir îcar em tevlî bûn. Me Bi'r el-Mehcûra çêkir. Di sala not û çara de em çûn festîvala a giştî a Sersûrî Gişî li Tartûsê. Bi wê şanoyê. Bi wê şanoyê. Min xelata duyem baştirîn lîstikvan li ser Sûrî min stend di vê di vê şanoyê de û hevalê min jî hinek hebûn munasefê bi min re yanî bi min re ew jî duyem stendin û ji xwe şano yekem stend û yekem derhiner û yekem ji ber mamoste Kawa ti jî zane û kesê ku berê şixulî zane Dema ku koma Qamişlo yan Hesekê ku tevlî şanoyê ji derve dervî Cizîrê dibûn, milet hesab dikir. Milet gelek muxricîn hebûn meselen ji ji Humus ew Ehmed Mensûr hebû rehma Xwedê lê biçû ew jî lîstikvanek Sûrî bû. Nasir Şiblî hebû ji Swêde bû ala me eteqid wê şexê di mesreheya Mîdallet Le'em Sîmon şarikan dibû dipirsiyan Qamişlo hey tine. Dema festîval çêdibûn digot Qamişlo hey tine. Yanî pir hesab ji Qamişlo dikirin û û li ser neh dewra Qamişlo xelata yekem distand. Belê rast. Bi rastî gelek mêvan hatin xelekê ji me behsa vê nuqtê dikirin. He rast e. Gelek hesab dikirin ku komê şano ê Qamişlo û ê Cizîrê tevlî dibin wek te got dibê xelata yekem. Digo xelata ewil çû kamê xelata di duwaş xwe bifikirin yani. Rast. Ebu Salih ka em ê herin ser wê masa hanê em ê li wê dekê nîqaşê xwe berdewam bikin û ca wek bêjî çi tiştê ku li vê dekê me negot em ê li wê dekê berdewam bikin. Amade yî? Ser bike. غرفة تحقيق يا اخي بس حالي بقعة ضوء Xazî me behsa Cemal Cuma dikir. Û me behs kir ku şanoya yekem te pêr kar kir El Bi'r El Mecûra Bîra Herifî. Zêdetirî vê şanoyê te çi çi pê re kar kir? Piştre di not û şeşa de Mesrehît El Mustenqa hebû. Ew jî îxraca Cemal Cuma bû. Wê çaxê me dîsa endam kom kirin û mamoste Hesen Remo jî wê çaxê tevlî me bû, mamoste Gernas Mi'o. Ew jî me li Helebê pêşkêş kir. Di festîvala Helebê de Kulliyet li Ulûm bû. Ew jî xelata yekem di di festîvalê me tê distend. Xelata yekem ser asta? Sûrî. Wek lîstikvan yan wek Na na kom kom. Deq kom. Baştirîn şano. Lîstikvan xelata di dua me stend dîsa. Bi Hesen Remo û Esad Nûr. Zêdetirî vê şanoyê bi Cemal Cuma. Ew jî ciha kerê xwe firot. Ciha kerê xwe firot sala di hezara. Şanoyek naqid naqidekî siyasî bû. Neqid siyasî tê de hebû ne? Rast e û tirs tê de hebû. Tirs tê de hebû. Tirs pir tê de hebû tirs. Ji ber ew şano wexta me pêşkêş kir li Rimêlan me pêşkêş kir. Sala? Sala 2000. Lijnak Şamê hatibû. Berî wê li Amûdê hazir bûn got gerek hûn Ji ber ew mesrehî, ew şano naqd siyasî saxir bû. Pir dev davêt wezîra û pir de yanî dadgeh û eybê wan derdixist. Got ev ev dîmenaya gerek hûn nexin vê vê şanê ji bo hûn tevlî festîvalê bin. Festîvala a A fir'î û dûra a mezin heyî li Şamê, nere li Tartûsê, li Humsê, li ku de wê pêşkêş bikin. Em ê dîsa tevlî wê bin. Em çûn Rimêlan festîval Rimêlanê çêkirin. Di festîvalê de me ewê xwe ranehiştê yanî. Me tiştê me dixwest me got. Yanî Cuha wezîr wî tanî wî dikir dadgehê dadgehan û nizanîbû tişkî û milet li bin guhê hev dixist heqê xezana dida zengîna û reşwet bû ew bûn. Ker pir aciz dibû, ker heqîqet nas dikir. Cuha mensib dida ker, dikir wezîrê maliyê qebûl nedikir, wezîrê temwînê qebûl nedikir, wî dikir endamê berleman qebûl nedikir, digot wek ji bo wek bebexa ez bêm erê erê dûr ez bêm na hûn berra min didin. Pir refd dikir, digê dawî milet bi hev dikevin, ker heqîqetê nas dike, tê rê pêş cuha dike, dibê ev ev şahidê hanê, ev ê layê wezîr e, ev layê birê wezîr e, ev layê xaltîka serokê leşkeran e, ev nizanim kî ye, ev ti pir milet te xapand, ev te kirin dadgeh. Wê çaxê ciha bi hişê xwe tê û dibêje, Ez ker im ne ti, ev keraya nas kir çawa qeyd û bendê xwe veke, ev demokratiyet e, çekê dadgehê destledara datîne û baz dide bi kerê xwe re dirin axurê got bê axurê mey gemarî ji qesra tey mermerî paqijtir e. Yanî ev ev cireta got vê şanoya hanê de yanî cegerbûna ku ji ba derhiner bûne, ji ba Cemal Cuma bû. Rast e ji xwe em biçûk bûn yanî. Wê çaxê wê biryar bûn, biryara wî bû. Wê çaxê wê çaxê nebe yanî ez wê çaxê bekelorya bûm, min nih bekelorya xilas kiribû zîraa. Bes ew cireta han cem derhiner hebû. Ku vê şanoyê pêşkêşî kir. Ciret tune ba li cem derhiner me em nikarin ji ber xwe biryarê bidin. Ew derhiner ew serokê vê vê komê ew biryarê dide. Em çûn malê yanî hingê ew tirsiya me jî bi xwe tirsand yanî me digot herêk li derî dixist me digot he hatin. Belê. Yanî me digot em çilo jê derketin yanî digot li we nabisibe. Bes me ji festîvala mezin mehrûm kirin yanî. Got hûn çê nabe tevlî festîvala mezin bibin madam we av serê xwe kir. Piştî Cemal Cuma ji xwe ji xwe tecaribê te di meselê rêzefilmên ê drama Sûrî jî heyî di hinek rêzefilmên bedewî de. Rast. Hema dikari wana em ana behsa wana bikin bes em ê behsa şanoyên dijî bikin em behsa ez dixwazim tiştekî jî ji te re bêjim. Şanoyê key bi navê Muxamera fil Bihar ew Muxamerat fil Bihar. Ew şanoyê hanê bi nivîskar û lîstikvanekî bi navê Mehmûd Ebdulezîz jî ser drama Sûrî dijî. Derhêner bû jî. Derhêner bû jî derhênerê vê vê şanoyê bû. Behsa wê ji me re bike. Çawa dest pê bû? Rola te tê çi bû? Bi rastî min er. Şamê bû taban. Ez Şamê bûm taban tabî. Dema ji xwe behsa em ê behsa Mehd li Elî Fnûn Mesrehê dûr bikin piştre yanî ev yanî çawa çawa em çûn cem Mamoste Fewaz ji xwe berê ji te re got Mamoste Fewaz pir qencî li me hene yanî spasiya wî dikim yanî. Pir alî Fewaz Mehmûd. Fewaz Mehmûd xwe bû mêvanê me jî silavê Pir alîkar bû silavê min jê re ji carê van re heme pir Mala wî na wek bêjî pêşwaziya her kesî dikir. Malbatek pir xasten mamoste Welîd Umer jî hûr û rovî jê re çêkiribû. Erê. Rihî wî bi hûr û roviya re. Erê. Me hûr û rovî dixwar bi rastî jî hat sîreta mamoste Welîd Umer. Mamoste Fewaz şanoyek zaroka dişuxilî navê Muxamera fil Bihar. Wek lîstikvan. Wek lîstikvan. Belê. Derhênerê şanoyê mamoste Fewaz axivî got ê rola sereke stendî navî Memûn Ferx bû heya Memûn Ferx ew jî lîstikvanekî Sûrî bi nav deng e ji xwe jiyana xwe ji dest da berî demekê rast. Nema tê. Rabû em got em çi bikin? Rabû mamoste Fewaz got endamek li cem me heye ji Cizîrê ye tê pir kêfxweş bi goyî bîn. Wela em çûn. Behsa te dikir. Behsa min dikir. Em çûn em cem wî malê bûn. Dema em çûn ji xwe milet endamê ku wê komê giş zengîl bûn yanî. Xwedî tecrübe bûn û. Tecrübe bûn û xwedî mal bûn û xwedî cah bûn giş bi erebê fexm dihatin. Wê çaxê biskilêtê me li vir tune bû li wir erebakê siwar dihatin. Cêbê wan hebûn. Cêbê wan hebûn ew nizanim evê dirêj nizanim evê wan çi ne siyarê dirêj. Îcar ez heneka mamoste Fewaz dikim, min got mamoste Fewaz ez te vê servîsê rûniştime û qemîsek min jî heye îro gul gulikî, min got Quran hema ji derdê vî qemîsê gul gulikî bi Xwedê ez nabim tiştek. Wê berra we din. Wê berra min din. Got na, got xelas meş. Wala bi rastî em em rûniştin. Rol da me. Piştî me firavîn xwar. Giş qebûl nekirin. Yani Qebûl nekirin ku rola sereke tu bistînî. Ebeden ku rola sereke a Sindîbad çênabe yekî ji xeyrî me bistîne em me hemû ferq nayê em pirin em ê bistînin. Got em nadênê got em ê bes têst jê re çêkin. Wala rabû got temam. Sînaryo da me. Mamoste Fewaz bi kurdî ji min re ji min re got bidê. Heyana belkî bê bîrayî gotê xa daweta golêx. Min got te ne ez ê rihê te bixwim. Wala min çawa hîwar got kesê hazir giş rabûn ser xwe gola mamoste bi erebî ji min re gotin mamoste rol ji te re. Û spasiya min kirin û me firavîna xwe jî xwar. û rol dan. Rola rola sereke. A sereke a Û ji xwe wek dibêje hewldana te yî sereke bi bi komekê re navdar li Şamê astek bilind ew jî cihê serkeftinekê bû rastî. Paş re ji xwe te dît te hinek şanoyê dî jî kar kir. Mamoste wek ana te da diyarkirin mamoste Ednan Evdicelîl jî hinek şanoyên te jî pê re hene. Em ê behsa rêze filiman bikin. Rêzefilmên ê ku ti tê de beşdar bû. Navê wan çi? Wana me me da diyar kirin. Ema em dixwazin bêjin ti kîjan salê de ti beşdarî wa rêzefilman bû bi kîjan lîstikvanan re mesela lîstikvanên vê drama Sûrî ê bi navdar. Xwedê carê tişt tişt nayên bîra me ro bes tiştê bê bîra me ez ê qal bikim. Di sala 2004 a de em esker bûn. Wê çaxê rolek ji min re derket di filmê muselselê Leyalî Salihiyê de. Leyalî Salihiyê bi riya Mueyed Melle birê Besam Melle ê derhêner bû. Min re axivî got rolek te heye. Me rol stend. Di riya heval kir jî ew jî me Erfan Serî min nas nedikir camêr. Hevalkî me Hîşam Xezûna ji Amûdê ew jî alîkar gelek heval alîkarî mir kirin ji bes ji bo ez bigêm hedefa xwe. Mixabin 2004 ehdasê Qamişlo çêbûn. Wê çaxê ew tişt-miştê me re li cihê eskeriyê gij me stendin û got çêna bike ji we dakiv. Wê çaxê ez neçûm teswîrê, ji min re lê xistin ew kirin yanî nesîb nebû ez neçûm yanî. Piştre mamoste ew jî mamoste Ednan me Me bir şirkak Întacê, şirka Suhêl Esaf, muselselek bedewî hebû Se'dûn el-Ewacî, ew jî dora butûlê dan me. Şêx Serhan Şemmerî, şerê Iniza û Şemmer bû. Gelek heb hebûn ji me re ji Qamişlo hebûn, mamoste Mihemed Umer bû, kesê ku bên bîra me mamoste Hemade Selîm bû, dora Mil'ib el-Ewacî stendibû. Ji Hesekê mamoste Diham Setam bû, mamoste Ebûdil Ehmed. Gelek mamoste hebûn ji Hesekê. Ew jî tecribak baş bû. Mamoste Şehnaz bû me re dibêjim. Şehnaz Selîm. Şehnaz Selîm zan gor gor tê bîra min. Te dimir bû. Lîstikvanê te ê ê Urdunê min re bûn Ebîr Îsa bû û Rifat Necar bû ma ê go. Ji xwe ev rêzefilmên ê bedewî ê ku te behs dikir jî helbet lehca wêna, zaravê wêna jî wilo ne zehmet bûn bi te dema tu bedewî dikar dikir. Lehcayê çi bû? Bi alî ehlê Sûrî de bûn, bi alî dervî Sûrî bûn çi meselayê bû? Lehca wê bedewî bû yanî bedewî lehca bedu yanî lehca Urdun nêzîkî lehca yanî ana pir lîstikvanê Sûrî lehca bedewî dilîzin nizanin bilîzin yanî. Yanî meselen wê ê lehca Sûriyê bê bedewî dibêje ode. Ew dibêjin oze. Yanî pir bar dernake bi ziman. Aha pir bar dernake. Bes qesda min lehca bedewî a Urdun û a Sûrî yek e. Ji ber sînor nava de heye. Ne wek hev e. Na lehca bedewî pir xurt e. A Urdun. Te wek te wek Xazî Se'dûn. Gelek endamê Sûrî dilîzin yanî Mamoste Reşîd Esaf gelek lîstikvanê Sûrî hene yanî dilîzin û me jî wa lîst. Bi te pirsgirêk derdike dema ku lehca bedewî te. Na na. Ji xeyrî ji wî ji xeyrî muselselî çi bedewî jî te te kar kir? Ev muselselê Se'dûn el-Ewacî me mamoste Nezîr Ewad û Şêx Necîb Mihemed Şêx Necîb me pêr kar kir ke wek derhêner ew bi derhêner bûn. Şayîş El Neêmî marûf in ê Urdun lîstikvan wan tê de bûn. Gelek hev lîstikvanê Urdun bûn ê pirîniya wan ser Ebû Zabî ji xwe derdiket. Karê di ê Nîsa Mil Badiye bû bi Necdet Enzûr re me li Qetana waya kişand. Ê di me li Tedmor kişandibû. Avaya me li Qetana kişand. Ew jî pir xweş bû yanî rokê jî mamoste Necdet Enzûr negot yanî dubare bike yanî elhemdulillah yanî giş fedla Rebbil Alemînê yanî. Û Xezala û pir yanî muselselatê bedewî kêfa min ji wan tê yanî bi Kêfa te ji jêr dihat. Yanî tiştê ku ez dixwazim dema min li vir roj production bû. Me behsa rêzefilmên ê bedewî dikir. Me behsa lehcata dikir. Ka wilo mesela tiştek tê bîra te wek meqtaekê, wek hîwarekî, wek helbestekî, wek rola xwe. Vedigerîne salê Ata aleyha zemen. Ne. Ji xwe destpêkê ez dixwazim tişkî bêjim. Te bi eslê xwe te ereb e, te ne kurd e. Bi zimanê te yê kurdî ji ê me jî xurtir e. Şamil Amûdê çêbû. Sade Rifaiye Huseyniye. Bes kurdiya te maşallah. Belkî ew alîkariya wek dibêje ew ew nutqa te yê erebî kir û ew fesaheta te yê erebî. Rast e min e re yanî mesela bedewî ew jî hîwayetek e. Yanî ana şamî jî ereb in. Erê. Ema bar dernakev bedewî. Bes lehca me yê ehlê Cizîrê, ehlê Cizîrê erebî ehlê Cizîrê, lehca wan li gor lehca Urdun e. Ne wek Şamê û daxilî. Eywa. Mesela ka wek hîwarekî, wek tiştekî. Ev xwe kertin min hene ez dixwazim tu wa kerta bikişîn bes ê min dixwazim. Tên bigivêj. Na. Ez dixwazim wilo tu wilo wek ew. Têkirim, têkirim. Tiştê wilo ne hazir. Gor vê bîra te. Yanî. Wek îtîbar bikim meşhed irtîcalî xeyo. Tedellel, tedellel. Ser serê. Mesela tiştê wilo bê bîra min. الصحيح أن عيالنا وحريمنا أكثر من رجالنا وهم انتظروك لجل يبارزوك وتقل هيبتك قدامهم ترى كلنا نتحامى بك وبراسك يا عمي الله مقطعك الله مثلا شعر ألف يا حيف على أهل الحمية من انخاهم على وليف برضاعة من الأم أخاهم حملي يا كاوة لو طاح على جبال لنخاهم مثل ما الشيب ينخي ربيع الشباب. الله الله, الله طال عمرك الله عليك الله عليك ابو صالح ام بري ام بري خو بن ويدك شو مثلا ما بحثا هنك كرتا كرتا فيلم كرن وك وك نيفسكار وك در هنرتيجي و ez tê tê bîra min jî car carna wexta me têkilî berdor jî dikir filmek te hebû te di berfê de çêkir eyna di berfê de li Diyarbekir bû li Urfa bû tu bi telîfonê Amedê bû ne telîfonek ew cî wahid Nokia bû da çi bû Cîwen bû çi bû ew çûçik derketibû ne hevjîna me min tisewirand hevjîna te tisewirand hevjîna min tisewirand ji ber em di rewşekî Koçberiyê û koçberiyê bû milet dest bi koçberiyê dikir û derdiketin 2010 bû kengî bû nizanim berf xwe sêzda de bû berfa giran bû berfa giran hatibû çaxê hat a berfa dawî rast sêzda de bû wê çaxê me fikrak hat serê me bêdeng wek bantûmayê me samit Me telefon da destê wê. Min got tê hilo bisekine. Ez ê bilîzim. Elmuhim şeş deqe hevalkî me ew ew kurtefilm dît tevlî Festîvala Buharê a Urfa kir. Xelata yekem stend. Maşallah. Maşallah. Min min montaj kir û min derhenerî kir ser bernamecê ev ê besît yanî telefonek besît. Xelata yekê stend wê çaxê Xelatek ji min re eyar kirin, ez neçûm, hevalkî min ji Hesekê ew teslîm kir, min got bera ji te re ez naxwazim yanî xelata min ê herî mezin got min tiştek mesajek ji kul û êşa van koçbera gihand milet yanî. Ez hatim Amûdê navenda rehmetiyê Kemal Derwîş belkî şeş heft neqla min Me erd kir yanî ji milet re. Ew filmê wan. Ew filma ya. Min filmek ax jî min çêkiribû ser koçberiyê û min filmek ji Amed Herekor çêkiribû yê sînema ser Daiş Ebna Eşşems û Nar û filmek El Ehmeq ew jî ew jî bêdeng min çêkiribû. Yanî tişt hene nayên bîra me û belkî tu zanim. Erê rewşa te rewşa te ev ji ber dûrbûna te ji ji hunerê ji şan û ji van tiştaya Tu mijûl dibe bi karên yanî bi pêwistiyên jiyanî de. Û mesela tu ana ji xwe tu bi carkê re bi rastî vê demê dûr ketî bi rastî gazinç te nabû. Ber mamoste ji not û pênca de bavê min can Barê te barê min giran e. Barê te giran e. Yanî çûkanî de ez barê malê re dicêmê. Tu çûkanî de. Gerek ez temîn bikim zaroka re û ji mal û ji bira û ji dê û ew gerek her tiştê wan ez hazir bikim. Yani tevî ez bav im û ez bira im û ez dê im û ez xwe im û ez hemû tişt im yani. Yanî ji ber wilo û ev riya min ê hunerî pir zehmet bû yanî merivê min, merivê min, nasê min, apanê min pir mesxerê xwe dikirin, pir ew dikirin seyîd in. Wek min ji te re got yanî. Te kiribûn wek pêkenok serê te berê xwe dayê hunerê. Çawa yanî sala ku em çûn Me'hed li Alî li Finûn el Mesrehî. Erê, erê rast e. Carekê ji xwe te te behs kir carekê xwe ez û te me têkilî me dûr dikir. Tu çû tu hat qebûlkirin jî bes wilo. Rast e. Ez çûm wê salê sala 2000 bû. Min bakalorya zîraa xilas kir. Me'hed zîraî Beytarî ji min re qa derket ez diçûm. Min got ez ji destpêkê ez ê herim vê meheda a hunerê, a şano, a şamê. Û ez çûm. Ê ku ji Rojava ez tenê bûm. Ez çûm wê de, ez heftîkê li wir mam. Doktor Ecac Selîm berî demekê hatibû vir mêvanî. Ew jî dora heftîkê min perwerde kir. Yûsif El Muxbil min perwerde kir. Mamoste Îsmaîl Xelef belkî sê meha min perwerde kir li Hesekê. Ser rewşa şano nizanim çi û tiştê ku şert û mercê wan. Ez çûm pirsa yekem ji min kirin. Cîhad Se'ed û Newêla Etraşûn e. Ji xwe ew em Xesan Mesûd û Becar kê em jî bi agirê em jî bi agirê we şewitîne kezeban. Yani dema ku ew film ew ew di rêze filmê ê Şamê ji dest min çû got tu Kurd e. Silahê min ji min stendin. 2004. Belê. Pir ji Amûdê jî mir hebûn dîtin. Ez çûm Mesreh li Alî Fnûn Mesrehiyê. Ji min got tu ji ku yî? Min got ji Hesekê min got temam here. Ya min got ev ev çend sal ez dixwînim. Çend sal ez ez heyecanek heye ji bo ji bo vê mehedê, ji bo vê deqê. Her yek dihat re dibê wan ser pişta wan destê keşkekê, jinekê, li xortekê, endamkî wasta bûn derbas dikirin. Me devê xwe li hev vedikir. Te wî ne bes her. Got tu kari ser werîs bimeşî û tu kari nizam çi û bûşkeft û bank rê bigir û her malê. Henekê xwe dikirin. Yanî hem me kiribûn mesxerê xwe. Tamam. Heşî te. Ew wê çaxê ca mamoste Fewaz got va mehedek heye em çûn. Mehedek ew jî du sal bû. Salê me 40,000 dida. Pakistanî bû. Ji dêvla Mehed li Elîf Mesrehiyê ew jî me xwend ez û mamoste Fewaz Mehmûd û em rokê çûn wê mehedê mehed tune. Em çûn ihtiyal bû yanî mesela. İhtiyal bû. Em çûn perê we xwarin. Perê me xwarin. Em çûn mehedê mehed tune bû. Em çûn kesê ku pê bandor bûn ku yanî em mamoste bûn yanî payê me jî tune. Mesela ew jî çû. Nas kir yanî em jî mezlûm in. Belê rast. Wek Kurd Na na çi kesên çi kesên vê dekê jiyan dikirin. Em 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 bi Kurda re ne em li vir çêbûne em bi zimanê Kurdî diaxivin. Ez sê sala di hêza hewarê dimam û îdare bûm û Rast. Tu di saziyê Rêveberiya Xweser de jî kar kirî rast. Em hazir in heta deqa dawî jî çi ji me bê xwestin em bikin yanî ez nabêm ne ez ereb im ne ez nizam çi me ne. Rast. Ebeden. Em vir bi hev re ne em ji bira min Kurd. Qedera me yek. Ji xala min Kurd e. Belê. Jin apa min Kurd e. Zarokê birê min bi Kurdî mir diaxivin. Rokê ji min negotî çima tu Kurdî o. Yani ev tişta cem betine ebeden em li gor felsefa serok dirin em dibêjin insan tu çi bibi. Em ê vegerin cê xwe, em ê li wê derê ca behsa çi bikin? Em ê behsa beşdarbûna te di festîvala Yekta de bikin û piştî dûrbûnekê di demekê piştî 2015 û 16 tu vegeriya wê dikê. Em ê li wê dekê behs bikin, tamam? Okey. Okey. Te qehwa xwe xilas kir? Ez bînim wele bera li vir. Na na bera li vê dekê be. Em ê dûr vegerin li vê dekê. Okey Xwedê zêde bike. Spas. Kerem bike sal. Ela ser selam. Ya Rab. يا هلا وسهلا بخير هاتي يا هلا والله سر سليم تشاوي صعب شباب Gelek cara hinek ji me re dibêjin dibê qehwa we xweş bû ca nizanim pesnê me didin hinek xwe me dikin bi ra dibêjin nizam qehwa me çawa bû? Bi rastî ez qehwa şêrîn pir venaxwim bes gelkî xweş bû. Wa. Belkî ji îro pê vî ez vexwim. Şaştî me qehwa şêrîn ji te re çêkirin. Ser serê me. Ez ji Nescafê pir hez dikim. Ne. Û çayê. Erê. Ez xweş bû qehwa we jî îro pê ve encamê bikin rotîn ji xwe re bê qehwa hanê hûn ê navê bidin ma. Erê terîqa wê. Mana navê nabê ji bo reklama qehwê. Erê. Gazî an em ê em ê behsa çi bikin? Em ê behs bikin wexta ku festîval dest pê bûn, Festîvala Şehîd Yekta 2015 dest pê bû. Ji xwe beşdarbûna te jî Festîvala Yekta wek lîstikvan, wek derhêner, heta wek amedekar jî wek Edad ji Nesre di 2016 de di beşdar bû. Di şanoyekê de di beşdar bû. Ka em ê behsa wê meselê bikin û piştî wê jî ez bêjim bi şanoyekê dijî tu beşdar bû bi Hesen Remore. Rast. Kirek. Piştre. Bi rastî festîvala yekem çêbû tişkî Wê çi wê fetrê ez pir dûrî şano çûbûm. Yanî ji ber dixût û ji ber umûrê umûrê jiyanê mirov hebkî dixwaze wilo timî wilo têkev qewqeakê de wilo li derî li xwe bigire. Festîvala yekem derbas bû tiştek ji hundirê min. Lebitî. Agir dişixule, dişixule, dişixule min bi xwe girt ez tevlî nebûm. Festîvala dua dest pê bû wê ew nusûs û manusûs wê teslîmî Komîtê bikin. Komîtê bikin. Komîta xwendinê berê. Deh ro ji festîvalê ma rê deh ro mabû. Tiştek ji hundirê me guher tevlî bû. Rabû min nesek anî Nesek Qasim Metrûd, navî wî ji xwe me wergerand kurdî, navî bi erebî Hawiyat Bîla Wetan, Kancalên Bê Welat, amade kirin mamoste Beşîr Mele, silavê me jê re hene. Silavê me jê re hene. Û derhêneriyan bû, lîstikvaniyan bû, ji xwe belkî Karê yekem ê monodrama min lîst di wê festîvalê de. Yanî yekem car te monodrama dilîst? Ne ez yekem car, yekem car di festîvalê de monodrama hat pêşkêşkirin. Monodrama. Belê. Xelatê jî xelata baştirîn lîstikvan me bi dest xist. Belê. Pir kêfa me ji monodrama dihat. Qala koçberiyê dikir. Çawa kesê ku ji bajarê xwe derdikevin, ima serê wan, ima zarokê wan, ima xêniyê wan ve milet destpêkê de serê xwe hilbijartin û derketin ji derve çûn koçberiyê. Êdî li koçberiyê ev kesê ku ev zilamê ku min rola yê dilîst Gorek ji hevjîna xwe re digerik gorek tineyê. Zarokî çekê zarokê xwe radixe. Ew zarokî giş ban dike dibê ev zarokê min di devê kîjan hûtî de ne, devê kîjan masî de ne. Zarokî giş di gemiyê de werbûn giş di avê difetisî. Yanî ev jiyanek bi rayê ye. Rast e. Şanoyek hêja bû rastî. Dibêje ev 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 nivîskar ji vê demê wê demê re nivîsandibû. Di dawiyê re jî çi gorê dikole Gorek paqij nabîne. Ya ema çop in, ya cê tekerayî, ya cê nizanim paçkeyê kevn in ya fe biryar dide. Jixwe ew di jiyanê de, di wê şanoyê de di di a çopê de bû. Ew sendoqek bermîlek çopê hebû, a pîrekê bû. Ew pîr çawa ji wê çopê dire erebak lê dixe Jiyana xwe de ew dikevin şûna wê. Di wê sermê de, di wê qefaliyê de biryarê dide raci sênîka xwe li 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 Heyet el-Umma Mutehîde li şiara wan dixînin dibêje çavê li derya xwelî li ser ya û ban dike ji xwe me ew dîwarê çara jî me şikenandibû tê de ez daketim nava Temaşevana û û dengekî bi hêl ji xwe ew rol ban dike, vegerin welatê xwe, axa welatê xwe bixwin, pelê welatê xwe bixwin ji koçberiyê û ji parsê çêtir e. Ji ber di dimnê di hundirê wê de jî behsa çawa ew ew wexta erzaq bela dikirin çawa ew birinc davêtin diçû ew sênîka birincê tanî tije hêsir dibûn ew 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 sênîka. Tişkî wilo bû, xweş bû yanî. Paş re 2017 ez bêjim tu dîsa beşdar bû û di lîstikvan. Ne 2017 bû yanî her festîval her du sala. Na wê çaxê 17 bû. Belkî nayê bîra te. Nema hebkê yê min tarîx û nav ji xwe ana te got. Tê bîra. Yanî wa te tişt nehate ana behsa şano ji mir kir. Te nizanî kîjan dîroka wî. Ha û te tu tu nas dikir xweş çi şano bû. Erê rast. 2017 bû. Ji ber 2018 hate rawestandin festîvala Yekta ji bo koç ji bo dagirkeriya Efrînê. 17 de kêlîkek bêdeng tê tê beşdar. Rast kêlîkek bêdeng deqîqa min fadlek a ez dibêjim Ezîz Nîsim bû. Amadekirin mamoste Beşîr Mela. Derhêner Hesen Remo bû. Ez wek lîstikvan me pêrlî silavê me ji mamoste Hesen Remo re jî ji xwe Mamoste Hesen Remo ji ji biçûkaniya xwe de ez û Hesen Remo bi hev re ne heta roja îro. Rast e erê. Ji xwe vaya tiştekî herî balkêş e. Got tu Hesen Remo. Ji ez dirê ez dirêjim ew kin e dibên ey min rida û basim ya xwe. Ne erê felen ha. Erê ya. Ya sîdî bi rastî Hesen gelkî xwe dûr kirî. Rastî hêviya me ew ku vegerin. Em hewl didin ha, em hewl didin pêr têkiliyê dikin, em pêr em cara silava jêr dişînin, nizanim tiştna daketî em navê nabişînin. Ji mamoste lomê li keskî nekin yanî rewşa rewşa jiyanî zehmet e zehmet yanî. Bi taybet meselê şano zarok û malbat û û mumkin e xêniyê kirê û mumkin yanî merov behs nake di vî bernamecê yanî rewşek zehmet e em ro bi ro xwe dixwazin yanî û bes şano di dilê me de yî xwîna me de yî xwîna me de yî damarê me de ne rast zane yanî pir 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 em jê êşiyan yanî êşek xweş e êşek xweş e Baş re di kêlîkek bêdeng tu Hesen Remo win wek lîstikvan win duê şanoyê de ew jî şanoyek bi rastî şanoyekê yanî pir xweş bû yanî rastî. 2000 û pişt re ez bêjim tu nema beşdarî festîvala bû. Şeşemîn weke me da diyar kirin di kortejiyana te de jî şeşemîn de jî di komîta a şopandinê de bû di festîvala Yekta Heregol. Tamam ka em ê behsa rêzefilman bikin. Yanî ana di rêzefilman de di tava sor. Tava sor de tu wek alîkarê derhêner bû. Yanî tu ji tu ji tu ji Şano bi xwe berê xwe da. Tu ji festîvala Komîta Şano tu çû rêzefilm. Erê wilo pişkî na ji bo çi ez bêjim. Komîta komîta a şopandinê de yanî em em behs bikin em ê piçekî têkevin tişta na em behs bikin em ê têkevin em ê têkevin festîvala îsal de. Erê rast. Gerek me ruha tiştî bêjî yanî tiştê tiştê tecrüba te tecrüba te te çawa dî destpêk wek yanî wek cara yekem di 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 komîta amedeka di komîta şopandinê de. Çil te zêde kir wek Gazî em karin behsa rêzefilman bikin ana wek Tawasur. Bi rastî mamoste yanî tu wek dizanî ev belkî ev 30 sal em vî karî dikin. Yanî festîvalek li li Sûrî nema em hazir nebûn yanî li kijan bajarî festîval çêdibû em lê hazir dibûn. Yanî her festîvalek tu wek dibêjin nimûnakê bistîne komek nimûne cem te çêdibin. Yanî ev nimûnê ku me distendin ev tecrübeyê ku me digirtin Yanî pir amadekiriya lîstikvana perwerde me dayê. Ew jî tiştê li cem me me da. Em tişkî li cem xwe nahêlin. Ne bes wela Amûdê Hesen Remo berê min ji te gotî. Ne Hesen Remo û Xayê Seedûn tenê li Amûdê derhêner in. Gerek bi deha, bi seda derhêner derkevin li Amûdê. Yanî Hesen Remo û Xayê Seedûn namînin heta roja qiyametê li Amûdê. Yanî ev mebdeek e yanî. Û û di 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 kilîkek bêdeng Ji xwe dibêje dibê hostê ku hostakî jîr li dû xwe nehêle xwedî li serê wî hostî be. Yanî gerek mirov kesek li dû xwe bihêlê yanî gerek zemîn rast e gerek mirov Te fêm kir ji min. Bes yanî bine ana mirov rastî vê nabêje Ebû Saleh. Piştî tu Hesen û sekinîn rastî tevgera şano di Amûdê de hat sekinand. Ava ya rastiyek yanî. Yanî ev jî çima vê dibêjin? Em vê dibêjin ne ji bo ne ji bo şikenandinekê wek bajarê Amûdê, wek navenda çandê li wir. Ez ne vê dibêjim. Hewl danin henin, çalakiyên henin. Ez nakeve asta em bêjin wek şanoyekê zengîn û bi giran giranî yanî. Hêviya me ew e ku hûn jî wek bêberdewamiya we hebe ku hûn alîkariyê war bikin û xwe ji wa qut nekin. Dîsa ez dibêjim rastî rastî hatiye sekinandin yanî. Rastî em xwe qut nakin wela û em timî em hevdû didin û distînin em dibên çi lazimî hebe jî yanî em hazir in. Ez û Mela Hesen em tu carî qisûrî naxîn yanî û çi derhênerê ku nuh kar dike jî li wir ez bi xwe şexsiyên ez tewasilê pêr dikim ji xwe ana li me temaşe dikin jî em bi nav nakim bes ev tewasilê bi derhênerê wir dikim ez dibêjim çi lazim be ez hazir im. Na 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 tu tu bêqisûr wela rastî. Na na zanim ma berî demekê dema min hatin navenda wê de jî min min te dît jî wek dibêje. Sînga te ji vekirî ye û tu hazir e ku ji alîkariyê rastî yanî. Kezeba min yanî ez ne ji tişkî dûr bûme ez yanî zerfê me yanî dirûma min nexweş e rewşa min nexweş e ema ez. Bi zorê me te anî bê dema. Te halê min dît ez çi halî de min xênî bar dikir. Bar dikir. Min xênî bar dikir û. Car carna sûretên ji min dişandin digot ji xwe li halê min e li halewçeya min e. Ez min xênî xwe bar dikir û ez hatim û li erdê hişt ez hatim. Wela ji bo xatirê ji bo xatirê temaşevana. Sax be. Û ji bo xatirê şano. Erê riya te wilo dirêj bû, bû porê te wilo dirêj bû. Wela riya porê min dirêj bû. Erê riya te berî diroja. Erê te û riya min jî dirêj bû. Me got belkî rêzefilmek derkevt tişkî em em rolekê bistînin. Ê te em ji bo xatirê programê te me qusand wela me got nexweş e em vê riya ne bê viya heqê berber cem wî tune çawa ma neheya vê derecê. Yani tiştê xweş di programa te de numero serbest diştexile. Tişkî yani Wala te bigota rastî te bigota min te bigota noqisî. Ji rastî bêjim ha. Kêfa min ji riya mir tê ne me bide mesela dîn ew yani ma احترامنا للدين ابدا بس اما ام شانوگرن ارê em rast em lîstikvanin em derhinerin Rasmalê mero ew şekil e yani ew şekil yani lûkekî te heye karakterekî te heye Tu tu ne tu rihê xwe holo jê hez dikin. Rast e. Rast e. Çû. Ka dema me gelkî kurt dibûyê. Mixabin. Em ji hev têr nebûn. Erê wela em ji hev têr nebûn. Bes em karin hema qederê du deqa tenê. Sê deqa he. Em ê behsa rêzefilmên beşdarbûna te di rêzefilman bûn, ji rêzefilmên yekem di Rojava de bi navê Tava Sor. Te çi alîkarî tê dikir bi kurtasî? Rola te tê çi bû? Te te çi te çi dikare? Rastî Tava Sor tişkî xweş bû. Tişkî xweş bû mamoste Ehmed Tahir fikre anî. Ez û mamoste Beşîr Mille me dîraset kir. Ez ji xwe ez te ji bîr kir ino ez ji te re bêjim ino em em ji 2014 de endamê Yekîtiya Rewşenbîrê Amûdê ne. Rast e. Yanî ji destpêka Yekîtiya ava bû em endamê ne. Me fikre xwend, me fikre nerî, me mekteba rewşenbîra me me vekiribû, em diçûn lê hazir dibûn. Mamoste Xemgîn jî hebû, ana li Hesekê, li Kobanê nizanim Xwedê pê re bir ku be. Ew jî alîkar mer kir. Fikre da me, me nivîsand. Me 12 xelek nivîsand. Di vê 12 xelekî de piştî ku erêkirina wê anî, me Xêniyê sînema Roj Production ê Dêrikê me haziriya wê kir. Jixwe vala Rojda bû jî pir westiya di wê alîkariyê de. Yanî kar kişt ser pişta wê bû teqrîben. Ew jî şehîd ket. Valê Mamoste Ehmed Tahir jî ew jî şehîd ket. Yanî tava sor li dû xwe hiştin û bes milet gihandin tiştê ku bixwaz tişkî xweş pêş miletî kin. Tava sor ez mixrij munefid bûm tê de. Hûn Kurdî dibên çi? Wala mixrij munefid. Hûn dibên alîkarê derhêner ne alîkarê derhêner. Derhênerê pratîkî. Em bêjin derhênerê pratîkî. Mixrij munefid ji ber de mixrij munefid û di rolek jî min tê distend apê derwêş ji ber çi rol tanîn endam yanî kêm bûn Fe got illa tê bilîzi vê rolê bilîz me got mişkile tune çi lazimî ez hazir im yanî ez ebeden na tune û endamê wê komê ji xwe wana li min temaşe dikin jî endamê ji xeleka yekê hela heya xeleka hefta hema pirîniya Piraniya wana te endam me wan perwerde kiriye bi kul fexr yanî ser ilqaê ser ser edaê ser ilqaê ser deng ser mexaric el-hurûf tiştana ebeden heme ji xwe ana min temaşe dikin û ez silavê xwe jî ji heme endamê Tava Sor dişînim û min bêriya wan kiriye û ji komîna sînema re û taybet mamoste Teymûr Evdikê û pir mamoste Teymûr derhênerê Tava Sor bû pir ew jî pir westiya û pir Me xibret û îstîfade ji mamoste Teymûr girt. Ji ber mamoste Teymûr behrek bû û dramatora ku ew destpêka 12 xeleqê birê mamoste Teymûr bê, mamoste Ednan Ebdulcelîl, silavê min jê re hene, ew jî pir westiya. Ew jî dramatora wê her xelekek, her xelekek destpêkê me got me du saeta çêkin. Dûre me kir her xelekek sê xelek me jê derxist. Her xelekek me sê xelek jê derxistin û mamoste Ednan zerfek wî çêbû, zerfek aîlî çû Şamê. Mamoste Teymûr wî berdewam kir. Berdewam kir, guhertin xist pirîniya wê guhertin tê çêkir û li gor nerîna xwe ke derhiner û em pir pêr rehet bûn û me pir. Tiştê min nizanîbû tê de min îstîfade ji mamoste Teymûr tiştê cem min tune nebûn min girt. Tecrüba kirêze film, televîzyon de, muselselat. Mero damîrê em bêjî yanî. Rast. Ew Salih dema me bi dayî bû. Ez gelekî kêfxweş bûm ku min te dît piştî du sala. Ser serê min. Sax bin. Hêviya me ew e ku em ser dikaşan û ez û te em hevdû bibînin. Ser serê min. Ka çira te ez û te em diyodramakê bişixulin? Ma nû bernamej ser diyodramayê. Xwedê em hazir in bes ez dixwazim ez jî silavkê bişînim. Yanî en nav pir in, en nikarim nava hem bêjin mamosteyê min, hevalê min bibûrînin. Silavê min ji mamoste Fewaz li Mehmûd re heye. Mamoste Fewaz mala xwe li Şamê ji me re vekiribû. Silav û rêz jê re pir alîkariya me kir. Mamoste Ednan Ebdcelîl, mamoste Welîd Omar, mamoste Mihemed Omar. Yanî el esma kuthur. Nav pir in, ez nikarim pir û û xelata ku ez çi bisînim, xelata ku ez disînim, ez diyarî rihê mamoste Cemal Cima dikim. Çi xelat be. Ji ber Ji ber ew mamosteyê min ê yekem ê min got an min nizanîbû şano çi ye bi rastî. Şagirtê îna rastî, şagirtê îna dema Pir jê hez dikin. Dema behsa Cemal Cima dikin rastî. Biçûk bû, biçûk bû jiyana xwe ji dest da. Win win tê bîra min. Erê. Timî ew kumî serî de bû. Porî tune bû. Walahi me lêxistin jê xwar heya bê bes. Endamê. Em ê vê nav dayî bikin ji bo mesela em wilo ji drama derkevin. Têr lêxistin jê xwar. Endamê me ana ez wan perwerde dikim ez bêm ka wer vir bi tu dengê xwe li min bilind dik. Ne. Law min got walahi me lêxistin ji mamoste Cemal xwarî. Û em dikeniyan. Tirfak heyî berî dawî kirina wê. Em li Tertûs bûn memnû bû yanî çênabe kes bi Gazî Seedûn re biştexile wexta em dirin bajarkî dengê min diket. Niza çi Subhanallah. Em ji Amûdê derketin dengê min diket. Digot ev li halê xwe rûnê ne kes pêr diştexile, ne kes dendik dideyê. Çê nabe kes pêr nîqaş bike. Wala ez jî em gihan ser avê, erdek me li Banyas heye. Min jî kulmek dendik ji destê yekî girt, feqîro da me. Min çawa dendik xist devê xwe û Cemal Cim'a min dît. Got tu dendik dixwe dinya. Wellahil ezîm şiqamek li min xist, Belkî ew dendik her hebek Devê te pikiya. Ez nizanim wextî devê min bûye erdê. Û em kêf xweş bû, me jê hez dikir, em me nedida bi rihê xwe. Pirê rast. Ê endamê ana yanî qisûrê nener tê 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 bê û hebkî dengê te bilind bibe bi dengê xwe. Mamoste şano yanî fedakarî. Fedakarî. Yanî pir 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 gerek ti Ti tişna bê bike fedakariyek pir mezin e yanî. Ser serê. Spasiya we dikim. Sağ ol. Dîsa rehma Xwedê li mamoste Cemal Cema bû. Ez kêfxweş bûm hatina te. Wela ez jî kêfxweş im bi hatina te û ne bi hatina te bisek bi hatina te çilo? Wek bêje bi pêşwaziya te xeyo. Ez jî bi istiqbala te. Ew na sekine. Ez jî pir kêfxweş im bi dîtina te û dîtina hevalê Zilamê veşartî ne ê li pişt kemîra û ê derhiner û û ez spasiya Qenata Rojava jî dikim ev derfet dide me yanî bernamejkî ê Qenadîl jî me Qenadîl jî ew jî mamoste Merwan Slavê min jê re ew jî mêvanê xelekekê mêvanê xelekekê bûn. Rast. Ji xwe te endamekî kevn e di Rojava de, te endamekî kevn e di Rojava de ji ev jî wek bêjî gelek henin ana wek bê dişopînin hem jî ê xebatkarê wî yan jî kesên karmendê di wê dê jî nas dikin. Ti xebatkarekî kevn di Rojava Rast e, destpêka Keda te di vê televîzyonê de yî. Erê, destpêka qenat vebû em tê de bûn û tiştê ji me hat xwestin me kir û Destê te ez sax. gelkî spasiya wan dikim. Destê te sax be, saeta te xweş. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe bi hevalê min hêja Gazî Se'don. Heta xelekeke nû hûn bimînin di kêf û xweşî de. Berdame min ser ekrana Rojava. Silav.